تشتكي وقت سيخورك الجاني مرد جرع أولي يعني بنظام بديتنتي ما مسته پشتی کو ام بیژن به نخوشی پانکریاس کتن کنگی دبه پنچه شیرا پانکریاس کنگی دبه قانسر Aslında nexweşî pankreasê giş nav pênceşêr. بله Yani pênceşêr nexweşî çeşîdek wî Ew yani cudayî ew cudayî. Ew pêj. Ya jî enfeksiyona pankreasê jî çêdibe. Yani sadece ya jî damarê wî jî dixetime weke heqan got bi cigarê bi wekî din bi araqê alkolê bi wekî kolesterolê ew jî damarê wextê kanmış dibe ew jî ke bêxûnî dimîne ki bêxûnî dimîne ew jî yani belirtiya dide. Pençeşêr ew ancak di xûnê de di tahlîla da belî dibe ew tiştekî dûr yani son noktaya wî ew pençeşêra wî. Ama şi çi çêdibe weka me'ûl ku genetika wî pêşê genetik e. A dudî xwarin û vexwarina me ye yaşam çîka me ye tarziya me ye yani. Geçen nalî em kurtasî ve temaş vanêja. Mamesime got çi got pêncî şêrê pankrasê pir mîme. Fakat heke di nav malbatê de di dêw, bav, pîrik, kalik, metik, xaltik heke vana de pêncî şêrê pankras hebe xwe miqatebe. Ev yekem. A duhem çi ye? Heke di nav malbatê ya jî duwe de şekir, nexweşiyê şekir hebe, mamosteme divê çi? Divê êk nexweşiyê şekir bi wan hebe, rîska wê hîna zêde ye. Ya jî êk kolesterol, temaş vanêja. Divê dirî mesela bê kolesterola we zêde ye. Wel talî xwe nerî, welê nerî mamosta hemû kolesterola ve bilind LDL. Kolesterola xerab bilind derket. Ya jî trigliserid zêde derket ve demê gerek xwe hişyar bin. Adinê çî mamosta me got cigare a pênc emîn çî temaş vanêja qelew bûn. Gerek hûn xwarin ve xwarina xwe miqatebe heke vana hebe rîska we zêde ye. Îşa gerek hûn xwe miqateb temaş vanêja. مامۆستا ئەم هین دەرباسی پرسێکی دن نەبن تەلەفۆنێکە me heye برێز عەبدوڕەحمان تارûn ji batmanê li me digere alo Buyurun. Rêz Ebdirehman tu bi xêr hatî tu buyur çawa tu başî Xwedê pêxember salatî ve xwedî imam nete inşallah. Amin. Û jî başî inşallah her zaman takip kin. Ev hastalıkhanê Malata ve ser çavê me ratî xwedê ji te razî be tejî xwedê ev hastalıkhanê tornê min nexweş e. xwedê silametiya xêrê bide nadu pispor li te guhdarî dikin kerem ke bêjin